Dibin dirûşmeya bi hevra ji bo kolanek paqij û bedewtir û ji bo tekeskirina hevgirtina civakî di nava gel de, xelkên kolana Ibn Sîna ya bajarê Qamişlo bi hevkariya şaradariya gel kampanyayek ji bo paqijkirin û xemlandina kolana xwe dest pê kirin. Di kampanya dulxazî de xebatên ronîkirina kolanan, dagirtina çalan, serrastkirina peyarêyan û çandina seddarên ji cureyên cor ve cor hene. Di vê çarçoveyê de welatiyê ji kolana Ibn Sîna Enes Melkî derbarî kampanyaya de axivî û diyar kir ku paqijiya bajêr erka her kesî ye. المبادرة اللي عم نسويها نحن بتنظيف الشارع وعي للشعب. Armanca destpêkirina vê kampanyayê pêşxistina hişmendiya civakî di nava mirovan de ye. Armanca duyemîn ew e ku em ji xwe re rûbereka paqij peyda bikin û heta radeyekê bayê nepaqij a ku ji jeneratoran derdikeve kêm bikin. Em dibînin ku şînatî li devera me kêm e. Ji ber wê ji her deverê bêhtir em hewceyê oksîjînê ne. Dema ku me dest pê kir, xelkê taxê ji sedî heftê tevlî me bû. Lê piştî destpêkirina kampanyayê beşdarbûn gihişt 100%. Karê paqijiyê li ser milê şaredariyê bi tenê têrê nake. Divê em bi hev re tax û deverên xwe xweştir û paqijtir bikin. Hêdî hêdî em dikarin weka welatên din pêşketî û berpirsiyar bin. نريد يصير بلدنا مثل يضاهي البلاد الآخرة يعني. Her wiha rêvebera beşa baxçeyan a bajarê Qamişlo ciwana misewer li ser vê kampanyayê nirxandin kir û ew wekî nîşana hişyariya mezin di nava xelkê de binav kir. جمع قال كي جرينتي أبايا يعني تي بواتين وعيك تشيب ويد نافرا شارع دريد وملد أم بهيفين قال كاري ولو تشيب أفيك ج أوروبا تبو بفكاري رابو تنسيق بشارع دريرك إنه بس إنه علي كارياوي يمكن مجرى عمال شاندن سلا شان ما يعني تش جمع دخست ما علي ويناكر. Rola şaradariya gel di vê kampanyayê de şandina karkeran û hin alavên pêwîst ji bo temamkirin û serkeftina vê kampanyayê bû. Şaradariyê tekeskir ku beşdarbûn wêneyeke geş a hevkarî û hişmendiya avakar nîşan dide.